Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanın heja di barnamak Siyara Nebi yek nu emli peşveriwanı. İnşallah îro di barnama xwe em bahsa serdema Medîne bikin. Ji serdema Medîne hadîse û bûyerê sala hicretê pêncemîn de bi kar hatiye. Em bahsa wan hadîse û bûyera bikin. Di nava wan hadîse û bûyera cî nexwasim em bahsa herba Xendaqê bikin. Çünkü ji hadîse û bûyerê sala hicretê pêncemîn yê herî giring herba Xendaqê yî ev çend bername em behsa wê dikin ji ber got demamet qedê bername me yê Xendaqê dawî nabin înşallah îro ji ciyê got emane em ê bernama xwe bidomînin. Sohbeta xwe em ê bidomînin. Temaşevanên hêja hefta borî me behsa kolana Xendaqê kiribû. Me gotibû Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem piştî got bîst artêşa müşrika ji Mekkê birêk ketine û berê xwe danî bajarê Medînê me got wî jî sahabê xwe kom kir û bi wan şêwirî mizgeftê digot ka em çi bikin. Di nava sahaba de hinek fikr û ramanê cuda hatin diyar kirin. Lêbelê ji ashabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Selmanê Farîsî got ya Resulallah di serdema got ez li İranê bûm. Çaxa got artêşnî zornebir dihatin ser hinek bajarê me duê serdemê de ehlê bajêr li dora bajarê xwe kortal li kur û fireh dikolan got navê van kortala Xendaqin. Bu şeklî parastina xwe dikirin û artêşê dijmin got dihatin ew Xendaq didîtin dikir nedikir nikarîbû biçana hêla de demekê mişwarekî diman piştî got erzaqê wan diqediyan vedgeriyan welatê xwe bu şeklî hem ji şerê dijmin emîn dibûn hem jî bajarê xwe diparastin û hez dikin em ê jî li dora Medînê Xendaqê bikolin. Ev fikra Selmanê Farîsî hatibû ecibandin û Resulê Xweda emrê sahabê xwe dabû ji bo got li dora bajêr tevî Xendaqê bikolin. Sahabe berî dest bi kolana Xendaqê bikin. Ewil ciyê got Xendaq wêlê bi heta kolan hat diyar kirin. Çünkü dora Medînê gelek fire bû. Di wê serdemê de bajarê Medînê ne bajarekî biçûk bû. Bajarekî li gorî xwe mezin bû. Ewil ciyê got wê Xendaq bi heta kolan hat diyar kirin. 5500 metre bû ciyê got Xendaq wê bi heta kolan. Çünkü sê aliyê Medînê girtî bû. Paşê Resulê Xweda ew 5500 metre di navbeyna ashabê xwe teqsîm kir. Her çar arş yani her arşek nîv metro ye. Çar 2 metro dike. Her 2 metro da 10 sahabê xwe li wan bahr kir. Yani her 2 metro teslîmî 10 sahaba kir. û bu şeklî ew 5500 metre nava sahaba teva de bahr kir. Dest bi kolana Xendaqê kirin. Ji bo kolana Xendaqê sohbeta xwe borî de jî me anî bu ziman hewceyî bi hinek firax hebûn. Ev firax çi bûn? Wek mesela qazme, tevşo, bêr, mer, kuling, wek sike, wek balyoz evana ji bo got wek bêra, zembîl, selêk, ferd, kîs evana ji bo jêlekê Xendaq bê kolan jêlekê cî axa Xendaqê pê bê avêtin hewceyî bi gelek firax hebû. Di wî warî de firaxê Müslümana kêm bûn. Resulê Xweda rabû hinek sahabê xwe şand cem qebîla Qureyza got heger qebîla Qureyza van firaxa bideyên bide me piştî herbê em ê perê wan heqê van firaxa bidin wan. Qebîla Qureyza jî hinek ev firax firotin Müslümana bideyên hinek jî pere dan ji bo got Müslüman van firaxa pê bistînin. Ji xwe li gor qanûna esasî lazim e qebîla Qureyza jî parastina Medînê bikira. Lêbelê Resulê Xweda ji wan alîkarî nexwast. Doza alîkariyê jî li wan nekir li gor wî wê
yani jmara wan ya jî li gorî Resulê Xwe da hewceyî bi alîkariya wan tune bû ji ber vê jî Resulê Xwe da û eshabê xwe xendeq kolan. Hew ji bajarê Medînê zarê Abdûl-Eşel qebîla Sa'd bin Muaz hinekî got Müslüman nebibûn hêl ser dînê şirkê bûn wan jî hat pî bi pî xendeq bi eshabê pêxemberê kolan Resulê Xwe da jî kolana xendeqê li wan jî par kir wan jî teqsîm kir. Resulê Xwe da sallallahu aleyhi ve sellem belkî ji hemî kesî bêtir belkî ji tevê eshabê xwe bêtir di kolana xendeqê de tabî wî jî ji xwe re cî veqetand û sahabê xwe re xendeq kola ji hêlekê de xendeq di kola ji hêlekê de wekî mîmarekî wekî mehendizekî wî jî kolana xendeqê kontrol dikir ka di ku de yani ziravî heyî di ku de xendeq kwîr nebûyî di ku de wekî proja guhatî danîn di projê di kêmayî heyî wekî mîmarekî xendeq kontrol dikir ji bo kontrolê jî li cîkî got yani hakimî xendeqê bû bilind bû bi navê çiyayê Zîbab jer wekî konîkekî vegirtin diçû li wî konîkî ji jor de kontrol dikir ka di ku de xebat heyî di ku de sistayî heyî di ku de projê de kêmayî heyî wekî mîmarekî wekî mîmarekî ew xendeq bi rastî jî Resulê Xwe da kontrol dikir ji hêlekê jî Resulê Xwe da dixebitî xendeqê de ew û deheb hevalê xwe yê got teqsîmata para wan ketibû ew jî di wê para xwe de kolan dikirin. Ji hêla de bernama de cî me anî ziman yani axa got ji wê xendeqê derketa tev bihata ser hev wê çiyak jê bihata avakirin lêbelê ji bo yani Medîne ji vêya aslengiyek şênebê bi navê newala sew newalek hebû nêzî ciyê got xendeq lê dihat kolan Pêxember aleyhisselam emrê sehaba kir got axa got ji xendeqê derdikeve hinek ji we jî yani ji wan deh kesê got 2 metr para wan ketibû hinek ji wan ew ax dibirin bi selika bi zembîla bi kîsa dibirin wê newala sew vala dikirin hineka dikola hineka bi bêra ew ax davêt jora xendeqê hineka jî ew kevirê yeklepeyî got ji kolanê derdiket davêtin hêla Medînê. Çima ew kevir davêtin hêla Medînê? Çünkü sahabe imkanê wan nepir bûn. Yani imkanê wan muaqqat bûn, hindik bûn, bijimar bûn imkanê wan. Ji hêlekê de bi tîr û kevana wê bi dijminê xwe re berberî bikirana, wê şer bikirana, nehtor û harisê dora xendeqê ji hêla din de ew sahabê got bi şûr û bi rima got nehtorî dikirin ew kevirê yeklepe jî wekî tîr û kevan çawa got diçûn dûr ew kevirê yeklepe jî wê wek silahekê wek çekekê danyana tenişt xwe müşrikê dijminê got nêzî xendeqê biba wan kevirê yeklepe wê bavê tana dijmin wê parastina xwe bikarana ji ber wê yekê ew kevirê yeklepeyî got ji kolanê derdiket ji wan rê wek çekekê wek silahekê bi qîmet bû li kêlekekê bi emrê Resulê Xwe da dikirin komik li hêla Medînê her komikek nabênavê metrak 2 metre 3 metre bû bu şeklî jî sahaba wê parastina Medînê parastina xwe bi wan kevirê yeklepe bikirana. Resulê Xwe da sallallahu aleyhi ve sellem di vê xendeqê de wekî hevalê xwe wekî eskerekî wekî êrixatekî wekî emelakî xebitiyê xwediyê fikrê yani yê fikra xendeqê avêt ortê Selman jî dibe dixebitî
Hatta ligor rivayeta dibêje Selmanê Farisî bi qasî 4-5 kesa, bi qasî 6 kesa dixebitî, dibê hingî xurt bû, hingî qeweta wî lê bû, dibê sahabakî wî çavînî kir. Yani Selman nexweş ket. Sahabakî wî çavînî kir. Dibê navê vî sahabî Qays bin Amr bû. Dibê Selman nexweş ket. Yani sahabena çû ba Resulê Xweda gotin ya Resulallah Selman nexweş ket. Resulê Xweda got çima? Dibê got wala sahabak li Medînê nezera wî pir dû ji awirê wî pir dijwarin. Yani em dibêjin wî Selman çavînî kiriye bi awirê xwe çunkî berê jî vî sahaba goyekî karekî giring bikira ya jî yekî qezencek baş bikira got ev sahabe pê serwext bû wî nezerî dikir ew karê wî kesî wî mirovî rast neçû. Em guman dikin Qays bin Amr wî nezerî kiriye. Dibê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibê gazî Qays kin, ba gazî Qays dikin, Qays ra dibêje te Selman nezerî kiriye bi awirê xwe, dibêje her re di teştekê de destmêj bigire û hinek av di devê xwe de û bîne bike xerxere û birjîne nava wê teştê û di wê teştê de destmêj bigire, ava wê destmêjê bînin ji min re. Dibê Qays bin Amr dişi di teştekê de destmêj digire, hinek av di devê xwe de werdidê, paşê vala dike nava wê teştê û bi ava wê destmêjê gazî Selman dikin, dibê ji paşî de, ji paşiya serê Selman de, ji paş suqulîka wî de dibê avê bi ser laşê wî de berdidin, laşê wî wê avê dişon û Resulê Xweda duha dike, Selman dibê rihet dibe. Ev jî nezera got Selman hatibû nezerkirin. Temaşevanê nêja ev derbo mesela nezerê di nav me Kurda de û di nav qewmê de jî gelek tê şitexlandin li ser tên şitexlandin. Hinek dibe rast e, hinek dibe nerast e. Lêbelê yani li gor rivayet da li gor hinek hadîs jî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje nezer devê dixe sîtilê. Yani nezer heqa dibê devê dixe sîtilê. Ev tetbîqata wî jî heqbûna nezerê me dide hînkirin, got rastî jî nezer heye û nezer heqa heta alimê İslamê di ihya derbas dibe, pirtûka İmamê Xezalî ye di ihyayê de derbas dibe, dibêje nezer deyrê asîmana tîne dadixe dixe beroşê. Yani deyrê gol asîmana difire da dixe tîne dixe beroşê. Riyê parastina nezerê hene. Yani nezer bi awira tê meydanê, heta îro di ilmê fenî de jî dibê hinek însan awirê çavê wan wek işina yani wek şewqna ji çavê wan dere li hedefê dikeve û bi sedem wan şewqa dibê di hedefê de texrîbata bikardîne. Di ilmê fenî de jî behsa wê tê kirin. Dibê yani parastina ji nezerê wê çawa be, heger mirovekî zanibe xwedî nezere û bixwe zane nezera wî ji birayê wî Müslüman re got zerarê dide birayê wî Müslüman, Pêxember aleyhisselam dibê mirovê vî kesî çaxa got li tişkî balkêş nerîn ya jî li tişkî pir xweşiya wî çû mêze kir, dibê bera bêje maşallah. Yani bêje maşallah, ew nezerê wî ew awirê wî tûş zerarê nade yê pêşberî wî yê miqabil wî. Yani dibê tişkî dilê we ji dilbijînê tê ji xwe, yani dilê însan dibije tişkî ji bo wê dilbijandinê dixwaze ew tiştiyê wî be jî nezer awirê çav jî ew şewqê godavêjin hedefê zerarê didin, xwediyê wî malî ya jî yê wê quwetê zerarê dibîne. Dibêje ji ber wê kesek ji we bixwaze dilê wî bijiya tiştekî ya jî tiştekî balkêş dî dibêje bêje maşallah
دبی انشالله به ازنا خودی او تشت zararı nade ye mukabil ya nade yel peşberi insan. Yani dibece Peygamber aleyhisselam dibece duve deme de bejin maşallah bejin Xuda bistirine şu Xudiye xara mübarek be şu Xudiye xara piroz be inşallah nazar derbasi wî tiştî ew tişt dibe firaqek be dibe insanek be dibe şûlek be dibe karek be dibe perak be yani ew nesne dibe tiştekî cuda be dibe inşallah ew tiş zararê nabîne heger zararê bibîne riyawê duyemîn ya go parastina ji nezerê yani ev tedbîqata Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme go yê nezer kiriye bi awirê xwe go desmêj bigret firaqekê de û bi ava desmêja wî ji paş yê nezer lêketiye bêşuştin bi îzna xwe da ew nezer wê rabe. Yani nezer heye riya parastina ji nezerê jî bi vî şekliye. Tamaşevanên hêja Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem bê sekn û hedan wî û sahabê xwe xendeq dikola çünkü artêşa küfrê ya şîrkê birêk ketibû roj bi roj qonak nêzî Medînê dibû lazim e wan jî destê xwe sivik bigirta çünkü heger Müslümana destê xwe sivik negirta hê xendeq nîvcoba û artêşa şîrkê bihata Medînê ser Medînê de bigirta wê di Medînê de zararnî mezin bigihandana insanê Medînê nexasim wê bigihandana Resulê Xweda û ashabê wî ji ber vê yekê Resulê Xweda jî ji hêlekê de xendeq dikola ji hêlekê de jî ji bo tedbîra eskerî ji bo artêşekê derxê pêşberî artêşa şîrkê artêşa xwe serûber dikir hûnîn û civîna di navbêna artêşa xwe de bikardanî çünkü ji artêşa İslamê re ji xeyrî kolandina xendeqê haris û nehtor lazim bûn yani ew 5 kilometre û nîv lazim e seranser hinek sahabe ew parastina wê lê bikira çünkü müşrika heger parastin tuna ba heger ew der bi nehtora nehata muhafaza kirin dibû müşrika jinê dagirtana bî imkanê xwe ya jî bi selama cinî danya selama danyana cinî xendeqê û bi selama derbasî hêla dibiba ji xwe ew yani nehtorî heger got bihata şikandin yani îdî müşrik rahet wê derbasî hêla Medînê bibana şêlekê Peygamber aleyhissalatu vesselam ew amadekarî dikirin ji hêlekê kolana xendeqê ji hêladê de jî yani Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem bedgumanê got yixanetnî ji hundir Medînê derkeve dikirin yani 3000-4000 çekdarê Müslümana hebû yêdî di Medînê hê müşrik hebûn di Medînê Yahudî hebûn evana yani Medîne li xur û ne Müslüman bûn di Medîne belkî nevî Müslüman bû yani hin neviyê bajêr li ser dînê şirkê bû 4-5 sal derbas bû di ser hicreta Peygamber aleyhisselam de di hundir van 4-5 sala de nîvê xelqê yê Medînê Müslüman bû nîvê xelqê îdî hêl ser dînê şirkê bû Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem car ev guman dikir digo gelo go artêşa şirkê were dost benderî me gelo ev insanê gol ser dînê şirkê maye digel peymanek wan re heye wan û Yahudiya re gelo wê ser peymana xwe bimînin yanna gelo wê Medînê biparêzin yan wê îxanetê bikin ji hêladin de pîrek û sebiyên Müslümana hebûn yani lazim e parastina vana bihata kirin ji hêladin de yani civakek digo me îman aniye û di dilê xwe de neyarê Xwedê û Resulî bûn navê wan munafik hebû munafik di xezwa Mustaliq de gihaştibûn hedê xwe yî herî li jor yani
منافق ده حربا مستالق ده نفاق درخستن دبندی درخستن نابینا ارتشا اسلامی ده ده خندق ده و توره وان چاوا نه دیار بو شخوختا خندق دو کولان yani sahaba ama inşallah sohbeti hoy peş deverin düşünce Müslümana dugo ka yani Muhammed jwar dugo verin bejin la ilahe illallah ve İranu Bizans be eva ka lukuma wa'de Muhammed İrova hun katina hayra ruhi xo hun katina hayra zaroke xo hun çav Medine be Paris'in Kureyşi ba arteşek zorna bir teser ve Muhammed ve txawra radke و مشغول دکه و مجول دکه یانا وان امکانا به کلانا خندقی و نگار مدینه به پارزن یعنی خشوش دخستن دل اهل ایمانی تعلقا منافقا جه بود مدینه ده یعنی ده مدینه ده tamam خندق دهات کلان جغیری کلانا خندقی گلک تعلقا لپیشبری مسلمان بون گلک تعلقا لهویا اهل ایمان بون لهویا اصحابه لهویا پیغمبر و اصحابی بون رسول خدا صلی الله علیه و سلم د فرقا وان تعلقات توا ده بو تماشاوان نجا جبو وان تعلقات توا برطرف بکه جبو وان تعلقات توا شخوا بدور بخه بقورینه رسول خدا جهلکه ده کلانا خندق وکی میماره کی کنترل دکر شلاده ده اصحابه خود چیوری اصحابه خود دکر قفله جبو وان تعلقاتا و لپیشبری وان تعلقاتا و بالعکس گو اف تعلقا دیار ببانا و کیان صحابه چکار بگرا صحابه خود هونین و جیوینا نابینا صحابه خود دامن دکر پیغمبر صلی الله علیه و سلم جبر ویه که حربا خندقی درجیا تاریخ ده بلکی حربا اهل ایمان یا هری زور بو و بلکی de tariha İslam'da jibo ehli iman ji belki ya heri siyasi bu belki ya heri şela takdir ede şela siyaset ede şela strateji ede şela yani naskerna dostu düşmün de go insanlı sarade kadın de harbede yani gelek helada tariha İslam'da çarxa haliye yani Türkiye dedi bejin dönüm noktası çarxa haliye harba handaki ciye kiveyi girin kaya de tariha İslam'da jberwe yani almeki İslam'ı Ravşanbirek prasti sosyolog doktor Ali Şeriati şehidaji Xda rahma xole bike de Portuga Xda دبیجه خندق ختمینه لازمه خندق دنابینا اسلام و کفر ده جنوب بین کلان و بین جبو صف شناوه هفدر کن صف مسلمانا و صف غیر مسلمان صف مسلمان و منافقه صف مسلمان و یهودیا صف مسلمان و غیر مسلمانا صف مسلمان و ندلخوازه مسلمانا دبیج ناوه هف دیار ببه براستی گله کی tezbitavi jideye geli tamaşavanın heja. Çıma çünkü xanda xatimine. Yani iro ye dilevan de xuşuş hana ye bedave xod bejin Müslümanın u bizmanı xod bejin u dile xo neyartiya xode u Resulî dikin ya ehli iman etkin. Yego bedave xod bejin Müslümanın u şerre davetvanı İslam edikin safevan tevli hev buye. Müslüman jî yani gelek Müslüman jî mixabin nema avanê got bi devê xwe bêne Müslüman û bi temamê tewr û tevgerê xwe neyartiya İslam û dawetvanê İslamê dikin gelek însanê Müslüman jî mixabin nema wan nas dikin. Yahu dibe filan kes Müslüman e, dibe filan rexsin Müslüman e. Halbuki îro gelek însanê got dibêjin em Müslümanın gelek rexsin yani gelek grub û tevgerê got dibêjin em Müslümanın û bi zimanê xwe, bi emelê xwe, bi tevgera xwe zararê didin İslamê, didin dawetvanê İslamê li hemû derê dünyayê îro di nava me de hene cirî da davêjin wekî şeriatî dibêje
xendaq xetimiye lazime jnû ve dîsa vebe ji bo sef diyar bibin ji bo însan hevdû nas bikin Müslüm û gayri Müslüm bi rastî em jî dibêjin ev tezbîta wî di cih de ye û rast e. Belê temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bername xwe heta hevgîştina bernamakî din tengî û taliyê nebînin emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.